Mehmet Aydın, Doğru Haber, gelo Qandîl jî wê were meclîsê. Derbarê meseleya Kurd de merhele û pêvajoyeka balkêş ecêb xerîb tê meşandin. Em nizanin ka navê wê lê hatiye dayîn. Em nizanin ka çarçoveya wê zelale yan na. Em nizanin ka ew kûr e an jî jor e. Tenê muxatebeka destnîşankirî heye. Em vê yekê dibînin. Kesek ji İmraniyê heye ku ji do ve razî ye. Ji xwe em vê yekê dizanin. Ji xwe diyar û eşkereye ku Öcalan di xortaniya xwe de netewperrestekî Tirk bû û gava cara ewil hat girtin û paşê jî di daxuyanî û beyanên xwe de gotibû ez amade me. Yên ku teklîf kirine jî vê yekê dizanin. Ji ber vê yekê ew bêhêvî ne. Berê her tiştî em vê yekê bibêjin. Heyat û jiyana mirov û însanan ji her tiştî biqîmettir e. Ji bo vê jî ji bo çareserî çi hewcebe divê bê kirin. Çi gav hewcebe divê biavêtin. Biqîmet e û divê were piştgirî û destekirin. Ti kes li ser vê yekê tiştekî nabêje. Ji bo xwîn bêseknandin helbet muxatab jî kesê bi dest bixwîne. Gelo bigirtina destê dest bixwîn çareserî dibe yan na. Ev mijarek cuda ye. Lê yekî ku xwîna bi 10,000 însanên bêguneh rijandiye wek kevoka aşîtiyê tê nîşandan û hewl tê dayîn ku vê temsîliyetê bide wî. Ev yek wê bibe sedema pirskirêkên gelek cidî. Qandîl qebûl nake ku ji Öcalan re wezîfeya girtina nebûn û valahiya Demirtaş bêdayîn. û ger Qandîl bibêje na wê müsaîd bibe ku rewş ber bi ciyekî din ve biçe. Bi vî awayî wê telûkeya ku xelkê Kurd di navbera Öcalan û Qandîlê de bi darê zorê tercih bike derkeve holê. Tercihên weka baş û nebaş wê hebin û mirov neçar bimîne ku yek ji wan hilbijêrin. Wê hewl were dayîn ku hawîrdoreka ku terciheka din lê tune be were derxistin. Ji ber ku muxatab ne muxatabin di dawiyê de yê serketî ne gelê Kurd be. Yani nîşan didin ku derdê wan ne çareserî ne. Wê du tercih bê pêşkeş kirin. Qenc û xerab û însan jî wê beralî kirin wê mecbûrî ji wan tercihan yekê qebûl bikin. Yani wê hewlek wisa bidin ku ji xeynî van tercihan ti terciheke tune be. Di dawiya rojê de kesên ku qezenc kirine wê nebe gel û xelkê Kurd. Lewra muxatab ne muxatabin. Lewra derdên muxataban ne xelkê Kurd e. Derdê wan ne çareserî ye. Mixabin meseleya Kurd her tim weka pirskirêka Kurd tê nirxandin û binavkirin. Israr û eynadkirina vê sebebê çi ye divê em li vê yekê binêrin. Çima ji şaşîtî, xeletî û çewtiyan ders û îbret nehatiye girtin û derxistin. Divê em li vê yekê jî binêrin. Tenê ji aliyê çek û rêxistinî ve nirxandina Kurdan zilma herî mezin e ku li vî xelkî tê kirin. Kurd ne wiha ne. Ne milletê ku sînorê wan ji aliyê İmraliyê, Qandîlê û yên din ve hatine xêzkirin. Beriya her tiştî ew perçeyek ji ümmetê ne. Milletekî qedîm e, milletekî sadiq, dilsoz û wefadar e. Ew yek ji damezrînir û avakirinan eslî yê vî welatî ne. Ew xelkê Müslümanin ku xwediyê kevne şopî, adet û çanda xwe ya dewlemend û zengînin. Ne pirskirêka welatin, ew xwediyê welatin. Kurd bi qasî ku Tirk çawa Tirkiyeyî ne û Kurd jî ew qas Tirkiyeyî ne. Divê bi vî heq û nêrînekî li meseleyê binêrin û çareserî li vir bêdîtin. Çareseriya rast û mayînde bi vî awayî tê. Tiştekî vê yekê wê de tir pirskirêk e, înkarkirina meseleyê ye. Li vir li çareseriyê negerin. Ger wisa bibe ev yek dibe perçeyek ji pirskirêkê. Li ser navê çareseriyê xetimandinek wê çê bike.